bibin di her em bêjin. Li Bakur û Rojhilata Sûriyê derî li pêş karê rojnamegeriya cîhanî û navxwe vekiriye ku bi awayekî azad kar bikin. Bi taybetî piştî derketina qanûna organîzekirin û parastina mavê rojnamevanan. Lê hin rojnamevan valahiya di yasaya ragihandinê de bi kar tînin. Ku ev valahiya di yasaya de jî ji bo zêdekirina azadiya karê rojnamegeriyê ye. Ku hin rojnamevan di bin navê dezgeha pê re kar dikin, bi aliyê din re û bi awayekî ne eşkere raporan amade dikin. An agahiya dezgeha û pê re kar dikin ji karê wî tune ye. Hinek kar hene bi rastî ne girêdayî yaseyan e, ne girêdayî qanûnan e. Hinek kar hene girêdayî wacibê exlaqî ne. Tiştê di hundirûyê mirov de û ew ew rojnamevanê ku karibê derfetekê bidê xwe û bidê hevalê xwe yê ku pê re kar dike yanî. Ji ber wilo carna belkî tiştin şaş hene lê yase nikarî derbasî wa bibe ji ber ku derbasî aliyê azadiya rojnamevana dibe. Li bajarê Reqqa ev valahiyên di yasaya ragihandinê de tên girtin. Ku nabe rojnamevan bi du aliyan re kar bike. An agahiya dezgeha û pê re kar dike ji kare wî tune be, an navê dezgeha xwe bi kar bîne ji bo aliyekî din. Piştî erêkirina yasaya ragihandinê li hemû Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tê bikaranîn. Ji bo rojnamevanên bi du aliyan re kar dikin, em aliyên ew pê re kar dike agahdar dikin. Ji bo ku bizanin ku nûçegihanê wan bi aliyekî din re kar dike. Lê ji bo rojnamevanên freelancer ew dikarin bi gelek aliyan re kar bikin. Lê ji bilî freelancer tu rojnamevan nedikarin bi zêdeyî aliyekê re kar bike. Tevî ku di yasaya ragihandinê de hatiye ku mavê rojnamevanan gerek bê parastin ji aliyê dezgehên ew pê re kar dikin û pêwist e peymana kar ji aliyekî de neyê betalkirin, lê hin dezgeh û saziyên ragihandinê bê peyman rojnamevanan bi kar tînin û bê dem wan ji kar derdixin. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqqa.